vekirîne. Temaşevanên hêja evro hebûna dewleteka kurdî xewna her takekê kurd e. Lê digel wê çendê jî welatî dixwazin ev derfeta evro hatiye pêş, serkirdetiya kurdî pêdiviye bi hişyarî serederiyê digel de bikin. Digel alozbûna rewşa Iraqê û dagîrkirina çend bajêran ji layê grûpê tîrorîstî DAIŞ ve û ji bo parastina giyanê hawwelatî Kurd li deverên veqetiyayî Pêşmergeyê Kurdistanê bi erkê xwe zanîn ewan deverên Kurdnîşîn ji hêrişên tîroristan parêzin lê evro li ser astê cada Kurd û cîhanê jî sohbet bûye sohbeta damezrandina dewletaka Kurd û li dûr vê babetê jî gelek ji hawwelatiyan bîr û boçûnên cuda hene. Were dewletbûna kurdî xewna her kurdekî ye, min her kurdekî her zarokî me heta nû kem hez kîn bîte kur bine dewlet û em jî wekî hemî dewleta zanîn me dewleta xwe bîtin, me alaya xwe bîtin xewna her kurdekî ye ne bes ya min. Xwedê em hez dikin yanî dewleta kurdî û me kurda me ji gelek tedhiya dayî û me ji gelek şehîdê dayîn û me gelek qurbanî dayîn û em hez dikin dewleta kurdî bi zîtirîn wext çareser bît. Her li ser vê babetê bûçûnên ciyawaz hene ku gelek hawwelatî di wê bawerî de ne ku ev delîva hatiye pêş bi delîveka zêrîn dizanîn û dibêjin divêt bi hekîmane ser deriyê digel bikin. Xewna her kurdekê ye dewlet bûn bes rastî zemînesazî pê divêtin. Yanî rastî tu neşêyî pişta xwe bi welatekî wekî Tirkiya girêdayî ku evrîke piştevaniya Herêma Kurdistanê dike. Tu piştevaniya ku zarekî jî ne yanî ya Ya tekîd e. Em bêjîn rast e yanî xewna her kurdekî ye dewleta kurdî ye bîtin bes pêtivî pêtivî pêngavê di baştir e pêtivî piştevaniyeka cemawerî ya hêztir e. Xwedê êkê baş naêtên ku hikmî li Iraqê biketin û heçayî dibizê Kurda bîtin. Bêja Kurd keyfa xwe ne. Bêt bo firset e, biken eve firset e. Neken ev firset destî da biçît neşim kene ve hema bila rîne xarê hema. Ev rû babetê dewletbûna Herêma Kurdistanê bûye babetekê cîhanî û piraniya mîdyayê cîhanê behsê wê yekê dikin. Lê çendîn bîr û boçûnên cuda cuda hene li ser hebûna dewleteka Kurd. Behra Berwarî, Badînan Sat, Duhok. Heyva Remezanê êk ji wan heyvên pîroz e ku pêdiviya pitir harîkarî tê de bihête kirin. Lê berova jî salane digel hatina heyva Remezana pîroz bihayê kelûpelan bilind bît. Xelkê bajêrê Duhokê jî dilgiran in bi bilindbûna bihayê kelûpelan li heyva Remezanê. Di demê nêzîkbûna her helkeftekê de xelk gazinda wê çendê diket ku bihayê kel û pelan di nava bazarî de giran dibît. Ev ê yekê jî dilgiranî li dev xelkê bajêrê Duhokê dirûst kiriye û daxwaz ji bazirgan û dukandaran dikin ku kel û pelan bi giranî nefiroşin. War bike gelekê giran bîn û biha kirî hemî tişt yanî ne tiştek. Hema hemî tişt sî gelek û giran bî. Em hîvî dikeyn ji xelkê xwe. Bila bi xatira vê Remezanê erzan kem, se'da alemekê bikem. Ez xwe diger reyînîm tişt giran bî. Neî daîmen neî giran bî jî bes ne teyva Remezanê de. Neî daîmen dikandar tarîkar bûn digel feqîrî bira neî tiştî Remezanê ne giran ken erzan ken. Dukandarek didete diyarkirin ku bi taybet di meha Remezanê de kel û pel bi rêjeka zor dihêne di nava bazarê de. Lê li şûna bi giranî bihêne firotin berovajî bi erzanî difiroşîn. Ji ber ku eger hat û ev kel û pele di vê helkeftê de nehatine firotin, dibît kartêkirin li dukandarî bihête kirin. Mesela giranî ye bar bike gelek cara hem ema ez bême te axlebe Remezana tişt gelek tê te sîkê de. Tiştê me jî yê xwarinê ye. Mesela eger di Remezanê de tu va tişta serf nekey yanî muhtemel e piştî Remezanê gelek xweş naçin xirab bibin. Îcar dukandar mecbûr e bilekis bi sereka piçek erzantir firoşitin da piştî vî tiştî yanî ewî dî ketin yanî ekê dil ser wî bita mal. Li Herêma Kurdistanê bi giştî û bajarê Duhokê bi taybetî texeka hejar di nav de dijît, lewra xelk daxwaz ji hikûmetê dikin ku çavdêriyeka baş li ser bazarî bihête kirin da ku hejar û kêmderamed jî bişin mîna xelkekî di jiyanê bibene ser. Lê min daxwaziya min ew e li dikandara misaada xelkê hejar bikin, yê heye pêviya ratibê û yê heye pêviya amiliyê û heyva xêr û xêrat e, mefrûd e yanî yanî heta wî faydeyê hind mezin ku meselen kêmtirîn fayde biketin teban bûyî çêtir e çunku heyva Remezanê ye, alemeka feqîr e û ya hejar e, misaada wan bihête kirin, em hez kenê erzanî berfireh bibîtin. Meha Remezanê dihête niyasîn bi meha xêr û bereketê, lewra misilman hemî pêk ve li hîviya vê meha pîroz dimînin û pêşwaziyeka ciwan lê dikin. Her dîsan wekû erkekê mirovatî pêk ve digel êk du diharîkar in di hemî buwaran de. Têlî Reşîd, Kenalê Badînan Sat, Duhok. Temaşevanên hêja Sayloa Şêxan heta nûke nêzîkî 84 hezar tanin genemê cûtiyaran wergirtiye. Belê di demekî de şiyanên wergirtina genemî lê Sayloa Şêxan bi tenê 60 hezar tana heye. Belê cûtiyar hêjta li ber derê Sayloyê rawestiyayne bo radestkirina genemê xwe. Piştî ku Sayloya Şêxan dergehê xwe vekirî bo welgirtina berhemê cotyaran heta niha nêzîkî 84 hezar tenên germî ji cotyarê Şêxan û Akrê welgirtiye û li pê gotina rêveberê Sayloya Şêxan ku heta niha cihê sala borî jî maye di nav Sayloyê de. Herwisa da diyarkirin ku Sayloya Şêxan cihê wê yê î berteng e. Derbareyê şiyanê Soylê berî ku ez bêjim hûn her gotiye be jî şiyanê wê diyar kirîne li nav kopriya de 6000 tan nadigirît. Ev vê dîtirê jî bîstek in ew jî diqepat bûyn. Ji aliyê xwe ve Rêveberê Sayloya Şêxan daxwazî ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku rêke çarekê bo wan cotyaran bibînin ewên berhemêt wan di destêt wan de mayîn. Daxwaza me ji hikûmeta herêmê heye wekû muhafaza Wezareta Bazirganî rêyekê bo van cotyarê di berhemê wa destî de may bibînî di va çend roja de berî biryar bête dan ku dê saylo qepat bît. Ê fere bêjîn ku şiyanên sayloya Şêxan bi tenê 60 hezar ten e, lewra nêzîkî 375 trombêlên din niha di ber dergehê sayloyê de û li hêviya çarekê ne ku rêkek bo wan bête dîtin. û da berhemê wan bête welgirtin û ev berheme hatiye welgirtin dihête veguhastin bo aşên arî yên Herêma Kurdistanê dihête belavekirin li ser welatiyan de. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat, Sayloya Şêxan, Qaza Şêxan. Belê hêjan da berev qeza Amediyê ve biçîn lawaziya kareba giştî û negehiştina kareba muwelîdan bi rengekî ne rêk û pêk bûye cihê dilgiraniya welatiyan. Wa diyar e arîşên hewlatiyan lê werzê havînê digel karebê dê herya berdewam bît. Kêmbûna pêdana kareba giştî ji layekê û lawaziya kareba muwelîdan bûye arîşên here serekiyên hewlatiyan. Piştî ku kareba giştî bû mayê çend demjimêran ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistan ji hewlatiyan hatiye kêmkirin. Çavê xelkê lê wê yekê bûyne ku ev valahiya di kareba giştî de hey ji layê kareba muwelîdê ve bihête pirkirin. Lê ev e bi tenê xewna hewlatiyan bûye. Wek hewlatiyên bajêrê Amêdiyê dayne diyarkirin. Di werzê germayê de li cihê wê yekê Hikûmeta Herêma Kurdistan rêja pêdana kareba giştî zêdetir lê kiriba, ber û va jî wê yekê kêmtir lê hatiye û herwesa kareba muwelîdê jî çend rojan carekê digehît û ew jî bi lawaztirîn şêwe ev car daxwazê ji layenê peywendîdar dikin ev ê arîşê çareser bikin. Rastî piştî bûye werzê hovînê tiviya bît hikûmetê pitir hewl daban kehreba am yanî zêdetir lê kiribû. Lê em dibînîn yanî kehreba am gelek lawaz bî. Lawaziya kehreba am jî lawaziya muwelîda jî ya diyar bûy ku em dibînîn bajêrê me de ku du muwelîdê tên êka şûl diket êka atil e. Ewa şûl diket jî kehrebayê wesa zeîf e yanî ku tekî panik pê şûl biketin. Nisbetî kerheboyê kerhebo am her çenda borê wê giran e hovîn e quweta ser hey. Bes monê bedîlê vê muwelîdê heyn. Her bajêrekî her cihekî muwelîdê heyn. Her çenda ev muwelîde yê ji karî westûn yê yê bê bêzor bîn. Yê rojekê şûl dikin duwa atilan duwa şûl dikin siyat atilan vêca em roja dikin îdomek bihêta kirin bi bo muwelîda hovîn e û remezan e û xelkekî bêzor bî. Sewret Gorebê, Yanî ev wesayît bûye hovîn Gorebo am hem her tê tu çîzekî trafîkê ya lê hatî. Û Gorebo Mûlîdê jî her yanî Mûlîdet xirab bin û berî vê Gorebê jî Gorebo am yo dirist bû yanî her tatin heqê xwe rot kirin û vê govê jî her tên heqê xwe rot kirin yanî Goreb nîne. Bo her ku ew berî yanî Goreb nîne em dên dergeh xwe tên dê bijîn dê ew heqê Gorebê. Dû Goreb jî nîne. Yanî dê çawa heqê dayîn? Hîvî dorîn hikûmet rêkekê bete bo Mûlîdo yanî çareser kir. Alem germ e rastî û nexwestime vê heyvê ji Remezan e. Û gelek germ e. Yanî çareserekê vê korevê biket, korevan biçekê boştir lê biket û ya molîdê jî vîdonên yanî zextekê bixîne ser xidonên molîda yanî korevê bi wana mê berdenê. Kerhebû am nîne. Wextê dibî de heqê kerhebê jî berî kerhebê ew ê li wêrê. Ya molîdê jî nizinahêt. Car bara tê, car bara nahêt. Wextê tê jî ya bê ser û ber e. Dîf wextê xwe nahêt. Yanî em hêvî dikin çarekê me bibînin. Ji bo gihandina gazindên hewlatiyan bo cihên berpirs lê çi kes amade nebûn li cihê xwe bersivê li ser gazinda xelkê bidin. Cih jî gotine ku li beriya ev lawaziya di kareba giştî de peyda bibît mehana parê kareba muwelîdê ji hewlatiyan dihate wergirtin bê ku yek demjimêra kareba muwelîdê bigihîte xelkê û piştî ev lawaziya di kareba giştî de peyda bûy. Zorbeya rojan, muwelîde dixirabin û kareb jî nagihîte welatiyan. Û hewelatî jî li bin germa niha ya havînê çaverêyê çareseriyê dikin. Lê pisyar ew e, kî û dê kengî evê arîşê çareser ket? Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê. Temaşevanên hêja beşek ji welatiyên qeza Berdereş gazindan ji kêmî û lawaziya karebê û stemeniyê dikin û di xirvebûneka nerazîbûnê de daxwaz ji layenên peywendîdar kirin arîşeya karebê û stemeniyê çareser bikin û di vê xirvebûnê de û piştî amadebûna tîmê kenalê Badînan Sat hewl û bizav hatine kirin kamîra kenalî bişkênin. لە دژی کەمی و لاوازی هێڵی کارەبا لە ناوچەکە بەشێک لە هاوڵاتیانی قەزای بەردەڕەش گردبوونەوەیەکی ناڕەزایەتیان ئەنجامدا و ئەو هاوڵاتیانە ئاماژە بەوە دەکەن کە ڤۆڵتی کارەبای مۆلیدە زۆر لاوازە و ناتوانرێت وەک پێویست سوودی لێوەربگیرێت چونکە ئەوە مانگی ڕەمەزانە و ئەوان لەو مانگە زیاتر پێویستیان بە کارەبا دەبێت و ئەم چەندەش بووەتە هۆی بێزاری بۆ ئەوان. ئەوە تەقریبان دوو مانگەیە یانی خەلکەکە معاناتی هەیە بە زیاتری بە لە پێشی ڕەمەزانەوە بە ڕۆژێکەوە مۆلیدە عاتڵە. ئەڤ خەلکێ ئەڤ ڕووکەل ڤێ یەکدی خڕڤە بی بەر خاترە چیە کو مۆلیدە وەستێ سەرێ هەیڤا ڕەمەزانێ شوڵ نەکەت و درستی هەر شوڵ نەکەت یانی ئەگەر شوڵ کەتیش چەند مدەکی کێم و ڤەد مرید دەڤا عالەمیش هەمیە کەفتیەت نەخوشیە دەبەر چ چونکو نوکە کهربا عام بیە گەرم کهربا عام نەمایە کهربا عام نەمایە ئەویشی عاتڵە بژە عاتڵە یانیش هەمە عاتڵ کریە نەزانین. خودی قبیل ناکات داوا لە حکومەت هەرێم دەکەین کابرا ئەگەر بەشیان هەیە برن مۆلیدە خۆ هەرگریت. بۆ گەیاندنی داواکاری هاوڵاتیانیش حیکمەت مەولود بەرپرسی بەشی ڕاگەیاندن لە قایمقامیەتی قەزای بەڕدەڕەش گوتی، کارەبای نیشتیمانی تاوەکو ئێستا لە دۆخێکی زۆر باشدایە، ئەوەی کە دەمێنێتەوە مەبەستی جەنابتان لەسەرەوەیە کارەبای مۆلیدەکان، کارەبای مۆلیدەکانیش بەپێی ئەو بەدواداچوونانەی نوێنەری بەڕێز جەنابی قایمقام و نوێنەری بەڕێوەبەرایەتی کارەبای بەردەڕەش لە ئاستێکی زۆر باشدایە، ئەوەی کە هەبووە تەنها لە گەڕەکی معەوەقینی قەزای بەردەڕەش بووە، ئەویش بەر لە دوو ڕۆژە بانگی خاوەن مۆلیدە کراوە و ئیجرائاتی یاسایی لەگەڵ کراوە و و ئێستاش مۆلیدەکە لەو گەڕەکە کار دەکات، ئەگەر هاتوو دووبارە ئەو کارەش بکاتەوە ئیجرائاتی توندتر و زیاتری لەگەڵ دەکرێتن. بۆ زیاتر بەدواداچوونی کێشەکە خۆمان گەیاندە بەڕێوبەرایەتی بەڵاوکردنەوەی کارەبای بەڕدەڕەش و بەڕێوبەری بەڵاوکردنەوەی کارەبای بەڕدەڕەش لە کاتی دەوامی ئاسایی لە شوێنی خۆی ئامادە نەبوو لێدوان لەم بارەیەوە بدات. ئەی عالەمە هەمی مرد ڕۆژێک بەری ڕەمەزانەوە عاتلە هەتا ئیستا قایمقامی گازی کردگە بە حەنجەتەوەی چا دەکەمەوە بەرەلای کردگە قایمقامی چ گۆلی هەر بەرە لەبەر سپلێت پالی داگەو قایمقام. لە ئێستادا و لەگەڵ هاتنی هێزە چەکدارەکانی داعش بۆ چەند شارێکی عێراق و ئاوارەبوونی هاوڵاتیانی ئەو شارانە بۆ ناوچە ئارامەکانی هەرێمی کوردستان، ڕاستەوخۆ قەیرانی بەنزین و ئاو و کارەبای بەدوای خۆیدا هێنا. لە دوای کێشەی نەبوونی مووچە و قەیرانی بەنزین، ئەوە قەیرانی کارەبیشی هاتە سەر، وەک لە بەندێکی کوردیدا هاتووە دەڵێت، ماڵ بە خۆی ماڵ نەبوو، میوانیشی هاتە سەر. تایف گۆران، بادینان سات، قەزای بەردەڕەش. Bi merema agehdarbûn li ser rewşa penaberan li kempa Germaviya şandeke Neteweyên Êgirtî bi serokatiya cêgira nînerê Sekreterê Giştî yê UN li Iraqê seredana deverê kirin û ji layê qayimqamê qeza Şêxan ve hatine pêşwazîkirin. Ji bo rawestandin li ser rewşa penaberên ku ji parêzgeha Mûsil berv devera Şêxan hatîn, şandekî UN bi serokatiya cêgira nûnera Emîndara Giştî ya UN li Iraqê seredana kampa Germaviyê li Şêxan kirin û ji layê qaymeqamê qeza Şêxan ve hatine pêşwazîkirin. Di geryanekê de di nav kampa Germaviyê şandê navbirê guh li wan penaberan bû û li ser kêm û kasiyên wan rawestiyan. Û dîsan di pisyareke kanalê Badiyan Sade û Gelî Kurdistan de sebaret bi wan rêkxirawên ku seredana avan kampan dikin ku bes bo wekû çalakî bi xwe danin bê ku harîkariya cidî bo wan penaberan bikin, Cakî, cêkira nûnera emîndara giştî ya Yûnên li Iraqê wisa got. This is always a problem in the early stages, but they are usually coming to help with the planning. They need to see what the problems are, and then I can assure you we already have plans in place, and it takes time to buy things and bring them here, but I can assure you the UN and our partners have got that in hand, and in the next few weeks people should see their lives a little better. Her halek emergency bîdatî di her kêmasî hebin. Bes piştîngê xwe bîta muxatat bernamecê xwe danin dî bernamece birêve biçin. Hemî tişt dê cê xwe de hête dabînkirin û hête tertîpkirin û herekî dê pêwîstiyê tu yê pêwîst hêne dabînkirin tu rêga me wek UN û munazimatê digel me be. Ji aliyekî dî ve wekû pêngavên hatine havêtin ji layê Îdara Şêxan ve Qeymeqamê Qeza Şêxan got. Piştî rûydanê 16 wek xilalê demjêrê 24 saeta da ku em zanin xelkekî zor qesta qeza Şêxan kir û dewrûberê senterê qeza Şêxan lê a kincî bûn me fer dît ku kempeyek bêta danan bo a kincîkirina van vîn xelkê eware ji Mûsil revîn. Bo we 24 demjimêrê êkê da ku cihê kempê hate destnîşankirin û amîret ji layê parêzgeha Duhokê ve ku ji hemî dewayîrêt peywendîdar hatine hinartin bo me. Meşiya em cihê kempê destnîşan kin û meşiya em cihê kempê durist kin bi rûberê 40 donemêt erdî. Di roja duwê jî her dîsa wekû hemî rêkxiraw kombûnek gel hate kirin li parêzgehê û her dîsa li layê Koşka Qeymeqamiya Şêxan mihawile hatine kirin ku 1500 çadira hinêrine vê kempa hinê û ev kempa hate duristkirin bi wan çadirê te wekû karebû av jî me hemî hewl dan ku bi zîtirîn dem karebû av gehete we. Ji ber ku werzê havîne û germiya evî werzî çendîn nexweşî bi wan penaberan durist kirîne. Nexweşî tem bînî behra bitir nexweşên evî ji ber rojî çêdibin, haletê ji ber rojî çêdibin, haletê îshalê piçûkan e, haletê kuxkê û iltîhaba singî û van in. Bitir haletê cildî ne. Dermanê pêtivî bitir em ji dayra siha Duhokê tînîn. Ala esas cemaeta WHO bo me hindek derman e û pêtiviya bo me dabîn ken. Û heta no ke hêj tiştek nehatiye bes ala saz van du sê roja xilas bin bo me bînin. Ji aliyê xwe ve jî penaberan di vê kampê de wisa behsa jiyana xwe kirin. زين بس احنا عندنا مبردات ثلاجات حواس للاولاد ملابس هذه فلوس ما عندنا اه نطبخ على تشوله تشوله قوب وسخامين والله من ناحية الوضع يعني مثل ما يقول زين بس شنو شوية على المدى الحر شوية أثر علينا مثل ما يقول حار وتراب شوية جهال وإحنا تبهذلنا على المتشي هذا. Yê ferê bêjin ku piştî wan aloziyên li parêzgeha Mûsil dirust bûyn û şer û lêkdan di navbera çekdarên DAIŞ û hêzên Iraqî bi hezaran xelkê wê parêzgehê birev deverên Kurdistanê hatin û niha di nav kampan de dijîn li hêviya wê rojê ne ku rojek bihêt biçina malên xwe lê ew roje heta niha nediyar e. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat Kampa Girmaviya li Qeza Şêxan. Êjan eva ew raport bûn ku li heftiya borî ji lay peyamnêrên me ve hatibûne berhevkirin ta ji vaneka dî bi hevraşa dîn dem baş.